Li Tirkiye ji bo ku vîrusa koronayê zêdetir belav nebe, di 22 Adarê de Jaliyê Wezareta Navxweya Tirkiye ve hemî mol û piraniya firojgehan hatibûn girtin. Piştî vê biryarê, ev e nêzîkî 5 roj bûn mol û firojgeh girtîbûn. Lê piştî ku li Tirkiye hejmara tûjbûyên koronayê kêm bûn, hikûmetê biryar da ji 11 gulanê û pê ve mol, cihên ciwankariyê, berber û gelek firojgeh bêne vekirin. Li gel vekirina van cihan, li kolan û bazarên Stenbolê jî hejmara welatiyan gelek zêdetir bûn. Ji ber metirsiya koronayê, li gelek firojgehan, bi rênimayên wek pîvana germahiya laşê mirovan û dezenfekteyan bergirî têne girtin. 1,5-2 aydan beri evden sana çıkmıyoruz, dezenfekte oluyoruz. Ev nêzî du heyve em di malê de ne. Piştî vebûna molan, ez çûm min ji xwe re cilûbergên havînê kirîn. Hê jî hinek tirsa me ji koronayê heye. Heger em hemû pabendî rênimayan bibin, ez bawer nakim rewş xirab bibe. Almaya başladık işte, yazlık kıyafetler falan almaya başladık. Şu an onkoloji hastasıyım. Onun için Ez nexaşim û dermankirina nexaşiya min li nexaşxaneyê tê kirin. Eger ez mecbûr nebûyam, derne diketim derva. Lê ez dibînim herkes li derva ne û gelek kes hiç pabendî rênimayan nabin. Ew rewşeke gelekî metirsîdar e ji bo herkesî. yani illahi başımızda birim olması lazım. Li gel vebûna molan, hinek karmendên firojgehan jî diyar dikin, ji ber nebûna mûçe û kar, vebûna firojgehan ji bo an gelekî baş e û ew li firojgehan hemû rênimayan digirin. Ben zaten bir AVM çalışanıyım. Ez bi xwe di molekê de dixebitim. Piştî demeke dirêj niha mol hatin vekirin. Ev jî me karkeran ji aliyê aboriyê ve keyf xweş dike. Li firojgehan her der hatine dezenfekte kirin û rênimayên gelekî baş hatine girtin. Ji ber wê dema ez kar dikim, metirsiya min ji koronayê nîne. Biz o kararı veremeyiz. Li Tirkiye ku zêdetirî 436 mol heyin, piştî 5 rojan cardî deriyên xwe ji bo welatiyan vekirin. Li gel vê yekê jî li bazar û kolanên Stenbolê qera bilaxa mirovan jî zêdetir bûye. Diyarbbayram, Kurdistan 24, Stenbol.